Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz bi qedr û bi rûmet, em hatin ser beşa 19 ji kitaba bi navê Nehcül Enam, kitaba Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî. Mebhesu wezaifil a'da seb'e evra ciyê behs û qalkirina her heft wezîfê e'zaa organê însan ku dest e, ling in, poz e, çav e, dev e, guh e, zik e û ewretê însan e, ew ê Seydayê Mela Xelîl di vê beşa 19 de wê behsa wezîfê van e'da ji me re bike. Te e'da ê heftin Xwedê çêkirî ku pê sed bikî dergehê agirî. E'dayê di wücuda te de ê ku wezîfe dibînin, ê ku kar û xebat bi wan dibe, ê ku kesba xêrê jî dike û kesba guneha jî dike, xêr û gune tev pê tênê kirinê heft heb e'dayê te Xwedê çêkiriye. Ku pê sed bikî dergehê agirî, ku tu bi van her heft e'dayê xwe deriyê cehennemê bigirî, tu nebî misteheqê ezabê Xwedê. Li kesba heramî çira derdidî, wedî'a Xwedê ne tu dayî didî. Evan e'dayê te, van her heft e'zayê te, organê te, li kesba heram tu gere çi bikî, tu li kesba heram wan nexebitînî, çira derdidî? Yani çima ev van e'dayê Xwedê dane te, çima tu wan beyhude, boş û vala di rê nebaş da çima tu wan derdidî, yani tu wan terk dikî? Wedî'a Xwedê ne, evana emanetê Xwedê ne, tu dayî dikî, tu wan wenda dikî. Yani gava van her heft e'dayê ku Xwedayê Teala daye meriv, meriv di cî wî de wan nexebitîne, meriv wan dayî dike, meriv îxanet bi wê wedî'a Xwedê re, bi wî emanetê Xwedê re dike. Heçî laîqê Rebbe wan e bike, yani bi wan e'dayê xwe wan kirin û emelê ku laîqê Rebbê te ye, laîqê Xwedayê te ye, tu bi wan e'da tu wan emela bike. Ku şehde nedin ew îtabê bike, da ku roja qiyametê van e'dayê te di elehiyê te de şehadetiyê nedin. Gava ku e'dayê meriv, destê meriv, lingê meriv, pozê meriv, çavê meriv, guhê meriv, gava ku di roja qiyametê de di elehiyê meriv de şahidiyê bidin, ew îtabê bike wê çaxê, wê Xwedayê Teala wê îtabê li meriv bike, wê lewma li meriv bike, wê bêje ey ebdê min, min van e'dayê hanêka ne ji bo van wezîfa dabû te, lazim bû te van îşa bikirana, wê çaxê wê Rebbê meriv îtabê bike. Lewra di Qur'ana pîroz de jî derbas dibe, di roja qiyametê de yewme teşhedû eleyhim, di wê roja ku e'dayê însan di eleyhiyê însan de şehadetiyê dide, heta dibê ew ê însan ji wan e'dayê xwe re bêje lîme şehîdte eleyna, çima te şahidî da li ser me, ew ê wê çaxê e'dayê însan bêje ew Xwedayê ku her tiştî da xeberdan min da xeberdan, ez nikarim di huzûra Rebbê xwe de, ez nikarim newewiya bêjim, ez nikarim bi dirawa xeber bidim. Heçî nî'meta wî li te daniye, çiqa nî'metêk Xwedayê Teala daye te, ew ê pê bike her ku ebdî niye, a wî tiştê ku dibe ebdîtî ji Xwedê re bi wan e'da, bi wan organê xwe wan emela bike. Ji bo çê tu vê le'b û lehwê dikî, heçî ku bi nef'e çira dê nekî, tiştê ku bi menfîet be, tiştê ku fayde tê de hebe çima tê wî nekî, çima tê rabî van e'dayê ku Xwedê daye te ji bona ku tu pê ebdîtiya wî bikî, çima tê di leh û le'bê de tê vana derbas bikî, ev vana ne layîq in. Ewî çavî daye ku bê bifikirî, di vê alemê îbretê jê kirî. Xwedê Teala vî çavî daye te ji bo ku tu bi vî çavê xwe bifikirî, yanî tu temaşe bikî li mexlûqê Xwedê, tu pê bigîjî Xaliq, yanî gava ku tu li eserê Xwedê birênî, gere tu pê bigêjî wî muessirê hanêka, yanî gava ku tu li vê kaînata hanêka birênî, lazim e tu bi çavê îbretê, Bi çavê nesîhetê, bi çavê we'zê lê birênî ku Xaliqê wî çiqa mezin e. Ewî çavî daye ku pê bifikirî, di vê alemê îbretê jê jê kirî. Xwedê Teala vî vî çavî daye te ji bo tu pê bifikirî û di vê alema hanêka de he tu çi bikî? Tu jê îbret bigirî. Temettu ji dunyayê jê pê bikî, ew e şukrî wî ku nezer pê nekî. Hem yanî fayda çav, wezîfa çav, hem ji bo ku tu di vê alema Xwedê de tefekur bikî û hem jî tu ji dunyayê temettu ji dunyayê jê pê bikî, tu îstîfade bikî bi mêzekirina li dunyayê jî tu pê lezetekî distînî. Ew e şukrê wî ku nezer pê nekî, pekî ev çavê ku Xwedayê Teala daye me ku em pê vê dinya hanêka temaşe dikin û em dibînin, em ji menzere û dîmenê xweş em çawa lezet û sirûrê dibînin, di qarşilixa, di muqabil, di hember vî nîmetê Xwedê de şikrî wî çi ye? Ku nezer pê nekî, nezera heram, ew tiştê ku mêzekirina wî Xwedê li me heram kiriye, gere em bi wan çavan mêze nekin, da ku ev ya hanêka jî bibe şikrê Xwedê. Nezer ku heram e heçî ku bike, ew nezera heram, ew nezera yanî ew mêzekirina ku Xwedê heram kiriye, her wekî mêzekirina însanekî bê sebeb û bê uzur li pîrekê ku nemehrem min jê re ku destmêja wî ji wan bişkê, mêzekirina li namûsa xelqê, Kesî ku nezera heram bike, ji fehmê û hifzê xwe pê hez dike, ji fehmê û ji hifzê xwe bêpar dike. Yanî di nezera heram de tesîreka pir mezin, bandoreka pir mezin hem li ser hifzê heye û hem li ser fehmê heye. Ew însanê ku pir mubtelayê bi nezera heram be, fehma wî jî Qut dibe, kêm dibe û hifza wî jî pir zeîf dibe. Ev yê hanêka mucerreb e, di navbeyna ulema de pir pê hatiye xeberdan û li gorî ilmê musbet jî îro îsbatekî heye di nezera heram de heqîqeten bandoreka pir mezin hem li ser fehma însan û hem li ser hifza însan heye. Yanî ew însanê ku bixwaze bira fehma wî Qut nebe, kêm nebe û hifza wî zeîf nebe, bira xwe ji nezera heram bigire. Guhe bû semaa li we'z û hedîs, yek ji van e'dayê ku Xwedê daye me, ji van organê ku Xwedê daye me yek jê guh e. Guh aletê bihîstinê ye. Ji bo ku em pê tişta bibîzin, denga bibîzin Xwedê Teala vî guhî daye me. A guh e, go, Bû, yanî ji bo sema'a li we'z û hedîs, ji bo ku meriv li we'za, li hedîsa, he, wiha renge Quran û nutqa selîs û ku meriv pê Quranê godarî ke, meriv pê xeberdanê xweş godarî ke, meriv tiştê bi qenc û bi fayde godarî ke. Ewe taetî wî tu mehfûzî key. Piştî ku Xwedayê Teala ji bo bihîstinê Ev guhê hanêka kir nîmet da me, pekî taetê guh çi ye? Ew e ku meriv wî guhî muhafeze bike. Ji çi? Xeberdan û dengê neçe guh nekî ku xeberdan û dengê xerab meriv guhê xwe nedê. Yanî weka çi? Li cîkî eger ku xîbet were kirinê, li cîkî ku xeberdanê nexweş werin kirinê, li cîkî ku heqaret li însana were kirinê weya xuta li dînê Xwedê were kirinê, a wezîfa guh ew e ku meriv guhê xwe nede wan xeberdana, meriv jî nebe şirîkî wî gunehê hanêka. A gava ku meriv wisa bike, a demekî şukrê guh Ew e ku xeberdanê xerab û xeberdanê nelirê, nedicî de, tiştê ku Xwedê heram kiriye, gava ku meriv men'a guhê xwe jê kir, a ew ya dibe şikrê guh. Ew e nef'ê ezmanê te ey zekî ku carek bixwînî bi wî îlmekî, yek ji van e'da û organê ku Xwedayê Teala daye me, yek jê ziman e. Ev zimanê ku em pê xeber didin, Menfîeta ziman ev e ey birayê min ê zekî ku carek bixwînî bi wî îlmekî, bi wasita wî zimanî ku meriv pê ilmê, pê zanistê, he, meriv bixweyne, a menfîeta ziman ew e. Wiha renge Quran û we'z û zikir. Û dîsa meriv bi vî zimanê hanê ka Quran ku kelamê Xwedê ye û meriv pê weaz û nesîhet meriv bike, meriv bi vî zimanî zikir bike yanî meriv navê Xwedê bîne ser zimanê xwe, hedîsan û emran û nehy û şikir, hedîsê Pêxember eleyhîsselatu weselam, emr û fermanê Xwedê, nehyê Xwedê û meriv bi vî zimanê hanê ka hemd û şikrê Xwedê bike. We hem bê bibînê umûrê dixwe, hem bi ziman, yanî fayda ziman çawa ku meriv pê ilmê dixweyne, Quran û we'z û zikr û hedîs û emr û nehya dixweyne, meriv pê îşê xwe jî dibîne. Yanî bi wasita ziman meriv kar û îşê xwe jî dibîne, ji muhtacî û bey û rehnê dixwe, tiştê ku îhtiyacîya meriv pê hebe, tiştê ku pêdiviya meriv pê hebe, ji çi? Ji bey'ê yanî ji kirîn û firotinê, ji alişvêrişê û ji te ra bêjim ji rehnê, rehn bi mana gerew e ku gava meriv tiştekî ji yekî distîne, meriv malekî xwe rehîne datîne be ba wî heta ku meriv îşê xwe diqedîne, meriv malê wî dayê, meriv dîsa ew malê ku meriv bi rehîne daniye balê ku meriv jê digire, mana wî ew e. Yanî ziman Çawa ku meriv pê ilmê dixweyne, pê kelamê Xwedê dixweyne, meriv pê îhtiyacî û pêdiviyê xwe jî dibîne, ji alişvêrişê, ji bey'û bazarê, ji suhbetê, ji dilxweşiyê, ji qîzxwestinê, werhasî kelam wezîfeyê ziman jî pir in. Ew e taetê wî ku dayî nekî. Îca taetê ziman çi ye? Taetê ziman ew e, şukra ziman ew e, madem ki Xwedê Teala vî zimanî daye me, em pê temamê pêdiviyê xwe û îhtiyaciyê xwe dibînin, ew e ku meriv wî zimanî wenda neke, zayî neke, derewan û fehşî û zem pê neke, ku meriv wî zimanê ku Xwedê daye meriv, meriv derewan neke, meriv xeberdanê fehş neke, meriv pê zem yanî meriv pê xelqê pîs neke, meriv navêje wan, Wezîfa ziman, şukrê ziman, gava ku meriv vana pê nekir, ev vana jî dibin taetê ziman. Gelek ev mudirr in nexwesma lîsan, ewe yê te waqi dike der ziyan. Evan tiştê anêka yanî guh, çav û ziman evana pir mudirr in, yanî pir zerar didin meriv ku meriv di ciyê wî de wan nexebitîne, bi kar neyne, evana bîlxasa baxusûs ziman tehlîkekî pir mezin e, ewe yê te waqi dike der ziyan, ê ku meriv dike xesaretê dixe ziyanê jî bîlxasa ziman e. Yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam di gelek hedîsa de gotiye, yanî ê ku bibe kefîlê nabeyna her du cêlefekê xwe ku ziman e û nabeyna gafê xwe, ez jî dibim kefîlê wî, kefîlê wî yê cennetê. Yanî bi devê xwe dirawa neke, bêbextiya neke, xîbetê neke, fesadiyê neke û bi ewretê xwe jî heramiyê, guneh û zinayê neke, Pêxember gotiye ez jî dibim kefîlê wî yê cennetê. Heqîqeten ziman Yanî meriv dibe cennetê jî, ziman meriv dibe cehennemê jî. Zikê te teamî dixo hel diket, di wan de xûn û menî pir diket. Yek ji van e'dayê ku Xwedê daye însan, daye ebdê xwe, bendeyê xwe, yek jê zik e. Zikê meriv a îca seyda dibê zikê te teamê dixo hel diket. Zikê meriv team dixo û wî di meîdê de hel dike, dimehîne. Di udiwan de xûn û menî pir diket. A xwarina ku meriv xwarinê dixo û meriv dajo bi bal zik va, a ev xwarina hanêka di e'da de hem xweynê çêdike û hem meniyê çêdike. Bi xûnê tu tehsîlê taet dikî, bi peydabûna bi çêkirina xweynê meriv pê taetê Xwedê hasil dibe, yanî ew xûn dibe quwet û taqet ji çokê meriv ra, ji milê meriv ra, ji mêjiyê meriv ra dibe sebebê tehsîla taetê Xwedê, bi yadî piçûkanî peyda dikî û bi çêbûna meniyê jî ku zarok jê tê meydanê nesil pê zêde dibe yanî ku e'dayê tenasulê ew jî bi wasita ew nîmetê mezin ku Xwedê li me kiriye ku zik daye me gava ku zik xwarinê dixo û. Û wê xwarina hanêka hel dike, du quwet jê çêdibin. Yek jê xweyn e, xweyn dibe taqet û quwet ji bedenê re, gere meriv wî di taetê Xwedê de bixebitîne û a ya dî jî dibe sebebê çêbûn û pirbûna meniyê, ew jî ku pê nesil zêde dibe pê dewam dike. Dibînî bi wî lezzeta xwarinê meriv bi wasita zik Meriv lezetê ji xwarinê dibîne. Meriv tamê ji xwarinê dibîne, wiha renge biduan û vexwarinê. Çawa ku meriv lezetekî ji xwarinê dibîne, bi wasita zik ku zik xweyînê jî çêdike ew xwarina ku meriv çêdike, yanî pê şehwet û û vexwarin jî meriv ji wî jî lezetê dibîne, meriv ji wî jî tamê dibîne. Ew e taetî wî heramî nexwe. Ji neh pariya zêdetir jî nexwe. Taetê zik çi ye? Madem kî Xwedayê Teala vî nîmetê mezin li me kiriye, zik daye me, em pê xwarinê, vexwarinê em dixwin, a taetê wî şikrî ew e ku meriv tiştê heram nexwe. Xwarinê ku Xwedê li meriv heram kiriye, hem tiştê ku hindikî wî pirî wî tev heram bin, yanî weka vexwarina reqiyê, welew Demlekî be jî çawa heram e, bardaxekî jî, kûpekî jî jê heram e. Gere mer nexwe. Xwedayê Teala faîzê heram kiriye. Faîz, xwazî bira 100% fayîza wî 1% be, xwazî bira 100% be, ew bi tevayî heram e. Wiha reng e, malê diziyê, malê xesbê, malê bê îzna xwediyê wî, xwarina vana kanê jî heram in. A demekî taetê zik çi ye, şikrî wî çi ye, ew e ku meriv heramiyê nexwe, ji neh pariya zêdetir jî nexwe û meriv ji neh pariya zêdetir nexwe, ev ya bi mana qiletê ye, yanî meriv xwarina zêde jî taetê îbadet ev e. Welew xwarina ku helal be jî dahî, Meriv zêdetir nexwe û dibe taetê zik. Yanî hê çavê meriv di xwarinê de be, meriv dev jê berde. Heta yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, yanî bendeyê Xwedê ti firaxekî ji zikê xwe xerabtir tije nekiriye. Yanî gava ku xwarina zêde dibe sebebê keslaniyê, dibe sebebê etaletê, dibe sebebê Sistayiya di taet û îbadetê Xwedê de û xwarina zêde zerarê jî dide bedenê. Ew e nef'ê fercê cîma'ê bikî, weled jê bibin lezzetê jê bikî. Yek ji nîmetê Xwedê ku Xwedayê Teala nîmetekî li însan kiriye ew e ku aletê cîma'ê kiriye nisîbê însan. Menfîeta Wî e'dayê hanêka çi ye? Cîma pê çêdibe, yanî zilam û pîrek di dayra helal de ku derin ba hev û weled jê bibin ku ewlad jê çêdibin, dibe sebebê pirbûna neslê, nesil, zurriyet ji wî zêde dibe û lezzetê jê bikî û hem însan jê lezzetekî jî dibîne. Madem kî aletê cîmaê bi xwe ew jî organekî ji nîmetê ku Xwedê Teala daye însan, şikrî wî çi ye? Zînaê meke her ew e şikrî wî, gere bi wî aletê cîmaê ku Xwedê Teala daye ebdê xwe, gere meriv bi wî aletê hanêka Asla meriv zinayê neke, welê çav û dil dê hîfiz kin ewî, belê Xwedê Teala zinayê heram kiriye, lê ê ku dibe sed, ku dibe engel û mani ji zinayê re çav û dil e. Gava meriv çav û dil muhafeze bike, çikî Xwedayê Teala di Quranê de dibê wela teqrebuz zina, dibê nêzikê zinayê nebin. Xwedayê Teala negotiye zinayê nekin, nêzîk nebin. Yanî nêzîkbûna zinayê însana dibe bi bal kirina zinayê va. Ê zina ji kur peyda dibe? Çav. Pêşî ji çav e. Yanî gava ku ew nezera heram ku Xwedê li bendeyê xwe heram kiriye, gava ku di wira de emrê û fermanê Xwedê bi cî neyne û nezera heram bike û di dil de, di qelbê xwe de jî Daîma tesewura gava heramiyê bike, ew yê hanêka wî bibe bal zinayê va. Lê belê însanekî ku bixwaze ji zinayê dûr keve, gere bive hakim ji çavê xwe ra û ji dilê xwe ra. Bi çavê xwe nezera heram neke, di dilê xwe de jî xerabiyê derbas neke. Gava ku wisa bikin ew ê wî muhafeze bike û gava însanekî ji zinayê xwe dûr da, a ew dûrbûna wî ya ji zinayê ew jî şukrê wî nîmetê ku Xwedê li însan kiriye ku bi wî nîmetê ku Xwedê daye heramiyê neke, helaliyê bike, a ew jî nîmetê wî ye, şukrî wî ye. Bi dest û piyan e rîda a Xwedê. Yek ji van e'da û organê ku Xwedê Teala daye bendeyê xwe, ebdê xwe, dest û ling in. A bi dest û piya razîbûna Xwedê çêdibe. Lewra meriv bi destê xwe xêr û xêrata kare bike, meriv bi destê xwe alîkariya mezlûma kare bike, meriv bi destê xwe alîkariya bindesta bike, meriv bi destê xwe zekatê dide, sedeqa dide, xêrê dike. Û meriv bi lingê xwe, meriv bi bal cîhadê va dere, meriv bi bal camiya va dere, meriv bi bal suhbetê dînî va dere, meriv bi bal sîleyê rehm bal eqrebayê xwe va dere, yanî dest û pê di di çêkirina dest û piya de nîmetekî pir mezin e û razîbûna Xwedê jî bi dest û piya hasil dibe. Gelek meslehet jê ku nayên hedê, gelek meslehet di dest û niga de hene Ku nayên hed û hîsab meriv nikare he faydê wan bijmêre û biqedîne. Bi destê heramî kîtabet meke, bi destê heram nifsandinê jî meke. Yanî însanekî gelek meriv kare li viya mane bixe, însanekî gava ku bi cenabet be bira mesela Kelamê Xwedê di wî halî de nenivsîne we xwe ta destê wî milewes be, bixwînê bi necasetekî bira kîtabetê meke we xwe ta bi wê hubra ku tê de necaset hebe bira kîtabetê nivsandinê meke. Li nik zalimê ve qemeşiyê meke û wezîfa ling jî bi alî zalim ve Qet bira meçe. Yanî Xwedayê Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim, Ve la terkenû ilellezîne zalemû fetemessekûmun nar. Win meyla qelbê we bira bi bal zalima va çênebe wê agir we bigire. Yanî bira bi nigê xwe jî ber bi zalima va neçe. Yanî bi zimanê xwe bira nebe alîkar û nebe propagandacî ji zalima ra û bira bi nigê xwe jî ber bi wan va neçe, reşaya wan jî zêde meke. Dile hakimê van tu tahir bike, ji rê ve dewaî li wî her bike. Di nabeyna e'da û organê ku Xwedê te me behsa heft heb e'daê bedenê kir, Wezîfeyê wan me teva go dil yanî qelb hakimê teva ye. Ji van organê ku ji van e'dayê ku Xwedê Teala daye bendeyê xwe îbadê xwe yek jê dil e, dil hakimê teva ye. Yanî gava ku dil saxlem bisekine tesîrê li dest û nig û çav û poz û guha tev dike. Ji rê ve dewaî li wî her bike, hema ji ewil ve tu dest bi tedawiya dil bike. Gava ku te dil tedawî kir, te dil pak û paqij kir ji xerabiya, bi îzna Xwedê van e'dayê dinê jî tê wan pak û paqij bikî. Gelî temaşevanên hêja guhdarên ezîz, em hatin dawiya beşa nuwazda ji kitaba Nehcul Enam ji kitaba Seydayê Mela Xelîl. Înşeallah di beşa bîstî de em ê bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.